De ka were em berê xwe bidin Kobanê. Dîrok û çîrokên mêrxasî û evîndarî ji Ebdalê Zeynikê ta Derwêşê Evdî, ji Hirço, Bozan, Şehîn Begê bigire. Sondxwarî ne Kobaniyan bi hesreta dilan, ji bîr nakin wan rojan. De ka werin berê xwe bidin başûrê herêma Kobanî. Ji Kaşing Bêrkelda ta herêma gundê Kûkî û Çayê Seman. Çîroka mêrxazan û egîtan û camêran ji we re pêşkêş bikim. Çîroka eşîra Kêtikan. Birêzaniya Besrawî ji dûr va bi egîtlixiya Hemû Ker'ê ta Şêx Nebî Sê'dû û Îdoyê Ker'ê. Gundê Kufî 22 kîlometran dikeve başûrê herêma Kobanê. Gundê Kufî Hamiklî ne. Hamiklî beşek ji eşîrên Kêtikan in, eşîra sereke di herêma Kobanê de ne. Li herêma Kobanê û li deşta Sûricê gelek egîd û mêrxas jê peyda bûn û gundê Kufî jî gelek mêrxas û leheng jê peyda bûn. Di nava kaş û çolên wê de ku tu derfete jiyanê lê çênabin leheng jê derdikevin. Lê em ê hîro bala xwe bikişînin li ser di mêrxaz û lehengên ji gundê Kûfî. Di sala 1900 de Îdoyê Kereyê Elî Hamê li wir ji dayik bûye. Navê bavê Îdo Keroyê Elî Hamê bû. Navê diya wî Meyra Xelî Berkelê. Yê duyem Şêx Nebî Sadûnê Mel Elî. Di sala 1913 de Şêx Nebî ji dayik bûye. Navê bavê wî Sadûnê Mel Elî Elî Hamê. Navê dayikê Hewa Şêxê Şilêş. Îdoyê Ker'ê û Şêx Nebiyê Sêdûn di nav jiyaneke tund û tûj û zehmet de zaroktiya xwe li wir derbas kirin. Bavê Îdo û Şêx Nebî têkiliyên xwe zêde bi axê kêtikan re hebû. Wê demê Besrawî axa axê eşîra kêtikan bû. Û Îdo û Şêx Nebî her tim bi bavê xwe re diçûne oda Besrawî û dihatin û bi wan re dibûne alîkar. Se'dûnê Mel Elî odeke xwe li gund hebû, milet li derdorê top dibû. Lê piştî demeke kurt jiyan ji dest da û koça dawiyê kir. Dema ku Şêx Nebî temenekî biçûk dabû. Lê Ker'ê Elî Hamê û kurê wî Îdo û hin ji miletê gund nexwestin ku oda Se'dûnê Mel Elî vala bimîne. Lê tevî Şêx Nebî bi temen çûk bû, milet gelekî hurmet jê re dikir û jê hez dikirin. Şêx Nebiyê Sê'dûn û Îdoyê Ker'ê dihatin naskirin ku mêrxwaz bûn û netirs bûn û ji dînê xwe gelekî hez dikirin. Îdoyê Ker'ê ji gundê Kufî zewiciya û Hewa Mel'elî xwest. Şeş zarî jê peyda bûn, çar kurik û du keçik. Û piştî wî bi demekê Şêx Nebê Sêdûn zewiciya û Gula Kerheyê xwast. Şêx Nebî şeş kurik û sê keşkan jê peyda bûn. Îdoyê Kerheyê û Şêx Nebiyê Sêdûn pismamê hev bûn û tevî cudahiya di navbera temenê wan de her duyan ji hev hez dikir û bê hev nameşiyan. Şêx Nebiyê Sêdûn û Îdoyê Kerheyê bi nav û deng bûn û beşek ji egîdên eşîra Kêtikan bûn. Axê Kêtikan Besra wî gelekî ji wan hez dikir û di gelek mijaran de destek û alîkarî ji wan xwest ji bo şerên eşîrên Ereban bikin. Û di demekê de eşîra Elwelid yê Nasiran ku axê wana Abûlhês bû, dixwest êrîşî mala Xişmanê Besrawî bike û mala wan talan bike. Û di dema mala Îdo û Şêxnebî li çiyayê Sem'an bûn, bang ji wan re hat ku alîkariya mala Besrawî bikin. Şêxnebî û Îdoyê Ker'ê li banga wan çûn û li başûrê Kepirrepinê bi taybetî li Hoza Êxil şerekî giran di navbera wan de û bêtirî deh siware ji eşîra Abûlhês dest pê kir. Lê piştî demjimêran ji şer, bi xwîngermî û cesareta Şêx Nebî û bi sekvaniya Îdoyê Ker'ê, Abûlhês û siwarên xwe têk şikestin û destvala vegeriyan. Lê piştî demekê Xişmanê Besrawî û Abûlhês xwestin nakokî û şer di navbera hev de rawestînin û her du aliyan li hev kirin û li hev hatin. Lê di cemata lihevhatinê de Abûlhês rabû û got, Ez dixwazim tek tişt zanibim. Ew her du siwarên ku di hoza Êxil de şerî me dikirin ew kî bûn? Xişmanê Besrawî kêf xweş bû û rabû destê xwe li pişta Îdo û Şêxnebî xist û got, Ev her du siwarên ku şerî te dikirin. Û Hemda bû di wê cimatê de hazir bû û rabû û got ku ev her du lawê Mistûyî Ferhê ne, ji ber lehengî û mêrxwaziya wan. Lê Abûlhês got xwedî fişanga Îngilîz ji wana kî ye? Xişmîn got ev kekê Ocê ye, Îdoyê Ker'ê ye. Abûlhês got wî dixwast me bikuje lê Xwedê em nakuştin. Dema hespê min lingê xwe radikir wî di şûnê de lê dixist. Abûlhês fişank ji berî xwe derxist û rabene cimatê kir û got ev fişenga di dema şer de min rakirî. Abûlhês rabû bi cimatê re got, Eger va siwarana alîkariya min bikirana, min e tevahiya bajarê Reqayê bin kontrola xwe kira. Û ji bilî vî şerî, Îdo û Şêxnebî ketin gelek şeran û astengiyan. Lê di şerê xwe de her tim mêrxwaz û serkeftî bûn. Çi bi hikûmeta Sûriya demkî, Li wê çaxê û çi bi eşîrên derdora herêma Kobanê re. Piştî jiyaneke dûr û dirêj û bi mêrxwazî û zor û zehmetî, di sala 1984 an de Îdoyê Ker'ê jiyan ji dest da û koça dawiyê kir. Û piştî wî bi çend salan di sala 1999 an de Şêx Nebiyê Sêdûn jiyan ji dest da û wî jî koça dawiyê kir. Lê heta niha behsa çîroka jiyana wan Li cimatan weke destanan tê gotin. Dewrêşê dilê min siwar bû li dirê mala bavê min peya bû. Dewrêşê dilê min re. Rebenê Siwar bû li derê mala bavê min por kurê peya bû. Xwedê xirab bike destê min jagirê.